Piştî êrîşa pkk li hembergî pêşmergeyan li Herêma Kurdistanê rewş hat qonaxeke gelek xeter. Loma jî divê helwest li hemberî pkk zelal bibe. Em jî vê yekê dixwazin bikin wek rojnamevan, wek hiqûqzane, nivîskar, karmend, jin, mêr rê Kurdistanê. Wek tê zanîn piştî şerê Kandavê, Korfezê, beşekî mezin ê Başûrê Kurdistanê bi alîkariya Amerîka hevalbendê wan wek herêmeke azad hat îlankirin. Her çar dewletên kolonyalîst jî ditirsiyan ku Kurdistanê dê bibe dewlet. Ji bona vê yekê jî dixwastin ku destwerdana Başûrê Kurdistanê bikin. Lê ji bona ku li Amerîka ditirsiyan, çar dewletên kolonyalîst bi riya pkk bi dest êrîşana kir. Dewletên kolonyalîst piştî ku Meclîs Hikûmeta Kurdistanê ava bû û bi taybetî jî federalîzm îlan bû, zêdetir êrîşker bûn. Çar dewletên kolonyalîst ji bona desthilatdariya Kurdistanê têk bibin. Ji pkk re bûn alîkarên stratejîk. Pkk jî desthilatdarî nîzama hukukî ya Kurdistanê nas nekir. Di sala 1992 de şerekî dijwar pêk hat, 3000 pêşmerge hat şehîd ketin, pkk teslîm bû û got ku ez desthilatdarî nîzama Kurdistanê nas dikim. Hûn tu zane di bin vê peymanê de îmza birayê Ocalan, Osman Ocalan heye. Serokê Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî wê demê di derbarê êrişkerî terora pkk de ku hûn jî lêbigerînê bikin ji 25 dewletên Ewropayê re raporek pêşkêş kir. Wê demê jî ev êrişên pkk ji aliyê kurdperweran de, kurddilsozan de, kurdhezan de wek operasyonê dewletên dagirker hat diyarkirin, loma jî li dijî wê hat rawestandin. Lê pkk piştgiriya dewletê Iraqê ve Îranê li Başûra Kurdistanê girt, Başûra Kurdistanê cîwar bû. Dewleta Tirk jî ev yeka ji bona operasyonên xwe sedemeke stratejîk nîşan da. Heta îro jî li Başûrê Kurdistanê sê operasyon zêdetir pêk hatine. Li Kurdistanê karakol ve heremekî ewlewî hatiye avakirin. Pkk li Başûra Kurdistanê bi avakirina hikûmeta Botan Bêhtînan, belkî ciwan nêne bîra wan ama hûn ê lêkolînê bikin, Komara Zapê li axa Başûra Kurdistanê îlan kir, hemû karên xwe din Hukuk, serwerî desthilatdariyê Kurdistanê de rêz nagre û naşî nake. Loma gelek Kurdistanê gelek gundên Kurdistanê dagir kiriye. Ji aliyê desthilatdariyê Başûrê Kurdistanê de ûntizanna hatiye diyarkirin, ji aliyê dervayî Mahmûr Şengalê nêzîkî 500 gundên Kurdistanê hatiye dagirkirin. Ji gundiyên Kurd xeraca digre. Xort û zarokê Kurdan direvîne û dide kuştin. Destwerdana siyaseta Başûra Kurdistanê dike. Rêxistinên siyasî ava dike. Rê ji dagirkariya çar dewletên kolonyalîst re vedike. Partiyên Kurdistanê ve serokên Kurdistanê reva nabîne. Divê baş bê zanîn ku pkk li Herêma Federe ya Kurdistanê rêxistinekî dagirker e. Li Şengalê, li Mahmûrê, li Kandîlê û gelek gundê Kurdistanê dagir kiriye vê bi salan e jî va dagirkariya dom dike. Hikûmeta Federal ya Iraqê, Hikûmeta Kurdistanê ji bona ku pkk û Heşdî Şabî ji Şengalê ji hemû deverê din derkeve di peymanekê de li hev kirin û tu zane wek peymana Şengalê tê naskirin û pêngeleke gelek girîng e dibêje ku ew peymana divê ku Şengalî Şengalê Şengalê rêva bibin, Şengalî ji Şengalê re ewlekarî çêbikin. Lê pkk ji bona ku Şengalê dernekeve li Kurdistanê şer îlan kiriye. Êrîşî peşmergeyan û berpirsiyarên asayîşê dike. Em armanca pkk ya stratejîk nêzîk û baş nas dikin ku ji nêzîk de û baş nas dikin ku ew dixwaze ku binî xet dikim Herêma Federe ya Kurdistanê ji holê rake. Rastiyaka vekirî heye ku Herêma Federe ya Kurdistanê di vê qonaxê de hêviya hemû beşên Kurdistanê Kurdên dinyayê ye. Xirabiya bê serê wê, zirarek bê wê, ev zirara ji bo hemû Kurdên dinyayê dibe, hemû Kurdên hemû beşan dibe. Aşkere ye ku pkk li Herêma Federe ya Kurdistanê hêzekî biyanî ye û terorîst e. Pkk li Başûrê Kurdistanê li hemû beşê din ê Kurdistanê li hemberî rêxistiniya rêxistinên partiyên Kurdistanê Kurdên welaparêz bi awayekî bêperwer çalakiyan çalakiyên terorîstî pêk anîn. Bi ev taybetiyên xwe ji Kurdistanê divê ku bê derxistin. Bi pkk re diyalog li Kurdistanê rêvabûyîna wê naskirin e. Ceribandinê jî derxistiye holê ku pkk bi diyaloga diyalogê çare niye be pirsa pkk. Loma em ji bona ku gelê me, cîwanên me neyên kuştin zerar nebînin. Em ji pkk daxwaz dikin ku bi lez û bez dev ji çek berdin, bê qeyd şert ji desthilatdariya Herêma Federe ya Kurdistanê re rêz bikin, nas bikin, bi awayekî aşîtî ji Herêma Federe ya Kurdistanê derkevin. Heger pkk ev yeka nekir, divê Hikûmeta Kurdistanê, Hikûmeta Federal ya Iraqê bi hev re serweriya xwe ava bikin, biparêzin, çunkî îro serwerî parçe bûye, parçe parçe hêz desthilatdar bûne. Her dewletek li dijî hêzên nehiqûqî, terorîst û dagirker çi dikin, divê li hemberî pkk ev bê kirin. Divê rêxistinên Başûrê Kurdistanê yên ku bi pkk re alîkar û têkildar in, divê pêwendiyê xwe bi pkk re qut bikin. Hikûmeta Federal ya Iraqê, Hikûmeta Kurdistanê, ez çima dibêm Hikûmeta Federal Iraqê Kurdistanê, aslinde serweriya Iraqê Kurdistanê parastin wezîfa her du hikûmete ye çunkî dewlet dewletekî federal e. Eger Kurdistan dewleteke serbixwe biya bes wezîfa hikûmeta federe bû ku serweriya xwe biparêze. Lê dewletekî federal e Dewleteka muşterek ya Kurda Ereba hemû kêmnetewe ye. Loma jî dewleta federal ya Iraqê û hikûmeta Kurdistanê divê ku bi hev re desthilatdariya xwe biparêzin. Eger mijara pkk û hemû hêzê çekdar tasfiye nekin, belê eger Dewleta Federal ya Iraqê û Hikûmeta Kurdistanê eger nikarin pkk û hêzên çekdar tasfiye bikin, nikarin ji operasyon bombardimana dewletê Tirk jî xelas bibin, serweriya xwe biparêzin. Em ji bona ku pkk ji Herêma Federe ya Kurdistanê tasfiye bibe, bê rêxistin, ji biryarên bên girtin re piştgir in. Em ji ciwanên Kurdistanê yên ku di nav pkk de xebat dikin daxwaz dikin ku gelek vekirî ew xirabiyê li welatê xwe, li Kurdistanê, li netewa Kurd nekin, li xwe nekin. Li dijî siyaseta pkk ya xizmeta dewletê kolonyalîst dike derkevin, dev ji çek berdin. Spas.